Ev e ne kurte film e. Li ser jiyana berê. Ev e Şe'ban e. Êke ji cûtyarên devera Nihlê û dibêjîtin. Ji ber krîza darayî û nebûna mûçey û giranbûna biha û xerciyên cûtyaran, ew nikariye îsal bi teraktoran zeviya xwe cût biket û neçar bûye bi du guhdirêjên reş û spî zeviya xwe kêlîtin. Cûtiya wextê meselan şûlê ye û ev geşe me dixwazin bi xwe sakên xemîna nû ko bikin. Ev nû ko em ê tevî neerdê û ker kermê tînayê bi xwe cûti pê dikin û ê malûm e po seyora ya çi qeyron e. Nûke cihê van dewara teraktorê teyîn. Te boçî erdê de teraktor nagehî te yan Min Quran min îmkanî nîne, pareş nîye, çi maaş nîne û qeyran e. Ev qeyran se heme heme feqîran dihate û. Li dûr ve bo temaşekirinê dîmenekê balkêşe û tam û lezzet û karên bab û bapîran yên salên berê jê têtin. Lê di naxê evî cûtyarê xwedî pêtiviyên taybet de dinyayeka gazinda heye. Heta trektere hebîn, pola hebî, min û da deh deqa nîv saet de bi erdê xirê kirîtin. Ev ke ker in, keriş qemiyê sê roja, çor roja bîm heta xilas bîtin. Bes potiya bi qetînîn, çare nîne. Min ku mirov tiştekî nebîn mecbûr în dê milê xwe deyne ber. Çi qeyran bî, çi birz bî, çi tirs bî her şikil hetiyo em qetînîn. Mûçê min ew bî du heyv û carekî da. Piştî kire heyv û carek 150,000 dane me. Û 150,000 eve çar heyve niza pênc heyve çend me hel nedîtiye û neda me. Ev erde bo nûkan dihête kêlan û rojane sê demjimêran Şe'ban kar bi van dewaran diketin. Xwedê car zanî ya hey sê saet û hey çar saet e yanî teqrîben heta mexreb e. Erê wele bes saetekê du saete min nîvro bênê det wêr weş hat teqrîben heta saete mîn û mexreb jî pişingî berden û xilas û çû. Ka da bizanîn navê evan kerestan çi ye? Eve hincor e. Eve dora me çi kirey hincor. Bi nevey hincor. Û eve ji destê duye. Eve ji destê duye. Dorî tê de çêkirin. Belê dorî tê de çêkirin. Û eve osne. Eve gosne eve têre dorî osne. Pakir ev nebîtin ox nayê de derê. Û eve bi nevêş eve ji mijone eve mijone. Hin cûtyar û kasibkar dibêjin, Jiyana me jî tebayê amê ye û roj bo rojê xirabtir e û li ser karê cût û baran û arêşeyan mezina jî gotina xwe heye û dibêjin, Xeta xar ji gayê pîr e. Li devera Nehlê li sinûrê qezaya Akrê, sopeyên dara cihê sopeyên neftê girtîne û Van dewaran jî cihê teraktoran girtiye û cûtyar bi dewaran mîna salên berê û çerxê çûyî erdên xwe dikêlin. Guhdar Zêbarî, NRT, Devera Nehlê.